لعامده ji sedî zêdetir malên şînê hene. Êdî ne tenê xelkê navçeyan, gelek gundan jî ji bo bicîanîna peywira olî ji xwe re malên şînê avakirine. Çanda Bajervaniyê şert û mercên aboriyê bandoreke nerênî li ser kevneşopî, dab û nêrîtên Kurdan jî dike û bi taybetî jî li ser şînên Kurdan. Ji ber hejariyê êdî malên şînê di şûna dû danan de dê tenê danek nan bidin û dixwazin di demeke Kurd de dayîna xwarinê bi temamî rakin. Dewletmend karin bidin ama feqîr jî ew jî dikevin hamberiya wan. Wê çaxê tadet çêdibe, eziyet çêdibe. Deyn dikin, heta em seh dikin carna diçin, em bêjin faiz dikin, tînin wî nanî didin. Îja ji wê bûnê em dibên înşallah di evekî demeka Kurd da ev ya jî rabe. Li Amedê piştî miriyan sê roj şîn tê danîn. Weke kevneşopiyekî her maleke şînê rojê dû danan xwarin dide û herî kêm dide 200 kesî ku rojane 3000 lîre li ser wan dibe bar û sê rojan de jî ev reqem digihêje 9000 lîreyê ku êdî malbat nikarin ji binî derkevin. Ne tenê li Amedê, li tevahiya bajarên Kurdan bi hezaran malên şînê hene û hemû jî bi pirsgirêka xwarinê re rûbirû ne. Ji ber ku parvekirina barê lêçûnên şînê di nava xelkê de nemaye, hemû bar ketiye ser milê xwediyê mirî. Ekranekir jî bira daxe danek û wî dana jî bira bi xwediyê şînê alîkarî bike. Çünkü xwediyê şînê nikare bêka alîkariya me bike. Fakat gerek mervê wî, nasê wî, derdorê wî gerek vî heva hinkî şiyar be pê alîkarî bike. Li gorî ola Îslamê danîna şînê şert e. Lê mamosteyên olî dibêjin dayîna xwarinê di ola Îslamiyetê de tune ye. Xwarina ku bi deyn, kiredî û faîza bankê bo xelkê bê dayîn jî ne rast e. Olê da ne caiz e wexta ku taziyek hebe însanê ku ji derve da têne ew werin alîkarî bi xwedî malbatê ra bikin. Çünkü Pêxember Aleyhissalatu vesselam bê dibe hûn ji wan re hazir kin ji bo malbatê re hûn hazir kin. Ne ku bira malbat ji mêvanê xwe re xwarinê hazir neke. Berê di dema şînê de li gundan tar dihate kirin. Ango lêçûnên şînê di nava hemû malbatê kes û xizmên mirî de dihate parvekirin. Lê ji ber rewşa aboriyê gelek kes piştî şînê naxwaze parek ji xwe bide. Ev yek jî wisa lê dike ku êdî xwediyê mirî ji miriyê xwe zêdetir li ber deynên ku kiriye bikeve. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.